Ez ê niha ji we re behsa kronolojiya wan kongreyên Brukselê ku ji bo alîkariya Sûrî hatine çêkirin behs bikim. 5 hatine çêkirin, kengî hatine çêkirin, çi soz hatine dayîn. Ji xwe piraniya sozên ku hatine dayîn ew soz pêk nehatine, jî piraniya pereyên ku ji bo koçber û penaberan soz hatibûn dayîn ku werin xerckirin ew pere nehatine xerckirin û Pereyên ku hatine xerckirin ji bo welatan û dezgehan şandine, weke tê xwestin ew alîkarî negihîştiye penaber û koçberan vê di serî de bizanibin. Yanî nefikirin mesela bi milyaran soza peran hatiye dayîn, pere hatine şandin, ew pere gihîştine penaberan, ev tişta tune ye. Bruksel yek. Kongreya yekemîn ya Brukselê roja pêncê meha çaran sala 2017 li Brukselê paytexta Belcîka hatibû lidarxistin. Nûnerên bêhtirî 70 dewlet û rêkxistinên navdewletî û rêkxistinên civaka sivîl ên Sûrî di wê kongreya yekê ya Brukselê de beşdar bûbûn. Neteweyên Yekbûyî UN daxwaza 8 milyar dolaran kiribû di wê kongreyê de ji bo peydakirina yan jî dabînkirina pêwîstiyên alîkariyê û parastinê ji li Sûriyê. Dewletan soza çiqas pere dabûn? Soza 6 milyar dolar dabûn. Yani ew welatên ku beşdar bûbûn ji bo sala 2017 Tekezî li ser çi hatibû kirin di wê kongreya Bruksel yek de? Tekezî li ser veguhestina siyasî yanî întîqal siyasî û piştgiriya xwe ji bo daxuyaniya Cinêv û pêkanîna biryara navdewletî 2254 ev biryara Encûmena Asayişa Navdewletî ye. Ev kongre Bruksel yek bû. Kongre Bruksel du jî Kengî hatibû lidarxistin du rojan dirêj kiribû. 24 û 25 meha çaran 2018 çêbûbû. Şêst yan jî 86 şandên bêhtirî 57 dewletan û deh nûnerên rêkxistinên herêmî û navdewletî û saziyên darayî yên ku alîkariyê didin yên navdewletî 19 ajansên ser bi Neteweyên Yekbûyî UN ve di kongreya duyem ya Brukselê de beşdar bûbûn. UN di wê kongreyê de çiqas pere xwestibû? Gotibû pêwîstiya me bi 9 milyar dolarên Amerîkî heye ji bo pêdiviyên alîkariyê ji koçber û penaberên Sûriyê re. Beşdaran soza çiqas pere dabû? Beşdaran jî soza 4 milyar û 400 milyon Dolarên Amerîkî dabûn ji bo sala 2018 lê ew soz hemû pêk nehatibûn. Di wê kongreya Bruksel du de jî tekezî li ser veguhestina siyasî daxuyaniya Cinêfê û biryara 2254 hatibû kirin weke kongre yek. Di ya sêyem de jî ew jî roja 12 meha siyan heta 14 meha siyan dirêj kiribû 2019 bû. 78 şand ji 56 dewletan û 11 rêkxistinên herêmî û saziyên navdewletî, 11 ajansên ser bi Neteweyên Yekbûyî ve di wê kongreya Brukselê de beşdar bûbûn. Bêhtirî hezar kes tê de amade bûbûn. Li wir jî 18 milyar û 800 milyon dolar hatine diyarkirin. 8 milyar û 800 milyon dolar. 8.8 milyar yanî 8 milyar û 800 milyon dolar soza ewqas pere hatibû dayîn yan jî hatibû diyarkirin ji bo peydakirina pêdiviyên ji bo penaber û koçberên Sûriyê çi li derveyî Sûriyê çi jî nava Sûriyê de. Herwiha soza 8 milyar dolar hate dayîn di wê kongreyê de ji bo sala 2019. Dîsa tekezî li ser veguhastina siyasî yan întîqal siyasî daxuyaniya Cinêv û biryara Encûmena Asayişa Navdewletî 22 54 hatibû kirin, soz bûn hemû pêk nehatin. Kongreya çarem ya Brukselê 22 23 meha şeşan 2020 hatibû lidarxistin. Ew kongre ne hemû beşdar nebûn rûbirû online bû ji ber korona online bû. Sî meha şeşan 2020 civîn li ser asta wezaretan jî hatibû sazkirin. 84 şandên ji 57 welatan û deh rêxistinên herêmî û saziyên aborî, ekonomîk yên darayî yên navdewletî û 17 ajansên neteweyên yekbûyî di wê kongreyê de beşdar bûbûn. Soza pêşkêşkirina 5 milyon dolarên Amerîkî hatibû dayîn ji bo sala 2020. Di wê kongreyê de jî yanî kongreya Bruksel 4 de jî dîsa tekezî li ser veguhestina siyasî, daxuyaniya Cinêf û biryara Encûmena Asayişa Navdewletî 2254 hatibûn kirin. Werim ser kongreya dawîn ya pêncan ya Brukselê. 29 û 30 meha siyan Adarê 2021an hatibû lidarxistin. Beşdaran soza pêşkêşkirina 6 milyar û 400 milyon dolarên Amerîkî dabûn ji bo alîkariya xelkê Sûriyê, penaber û koçber çi yên ku li Sûriyê dimînin çi jî yên ku li derveyî Sûriyê dimînin. Armanca sereke ji kongreyê peydakirina çareseriyeke siyasî bû di kongre Bruksel 5 de û her wiha pêkanîna encûmena biryara encûmena asayîşa navdewletî 2254 bû. Kongreya şeşem sibe û di sibe ye yanî neh û dehê meha pêncan 2022 ye alîkariya kongreya alîkariya Sûriyê li Brukselê paytexta Belcîka edî wê were lidarxistin. Yekemîn care di vê kongreyê de Rûsya tê bidûrxistin yanî Rûsya nehatiye dawetkirin lê nûnerên dewletan rêkxistinên navdewletî û herêmî tê de beşdar dibin. Min di intro de jî got sebeba bidûrxistina Rûsya jî ew e ku şerê di navbera Mosko û Kiyêve de ye ku di vî şerî de hem Amerîka hem welatên Rojava Yekîtiya Ewropa hemû helwest li hemberî Rûsya girtine ji ber wê yekê jî dawetî kongreya şeşem ya Brukselê ya alîkariya Sûriyê nekirin.